here bihêviyên mirî û dilekî şikestî ji te re dibêjim here. Bese tîrê çavên te min dikujin, here ku jere hêviyên min. Biskên xwe bi ber ba bike û here, kîjan payîs te dipêçe bila bipêçe. Ez ê evîna te bi ava heftkanîyan bişom, giliyên te li heft xwe de wendan bikim, hezkirîna ku di kolana dilê min de şax dayî bikujim. Ey dilên bêguh, bêavaz û bênasnav, carekê ji li rûyê min binêre. Ma nebese wekî ba hozekî bihêrs biweze, agirê ku laşê şevê ketiye bite mirîne. Biweşîne vê qeleşteya ku di nava dilê min de şîn bûye û bi dengekî bilind bibêje here. Rûyê xwe ber bi asîmanan bike û here, bikeve xema semaya xwe û here. Here rondikê xwe ji bablîsokan re vekirî bihêle û here. Here û here.